Her çax û demê we xweş bin guhdarên hêja û delal em careke din li we vegeriyan bi xelekekî nû ji gotinên pêşiyên me. Gotina îro em pê daketine nava bazara Dirbêsiyê dibêje, Hezar dost hindik in lê dijminek pir e. Gelo ka wê miletê me, gelê me çiwa tê bidin vê gotinê? Em ê ji wan bipirsin. Merheba. Merheba ser çava. Çawa yê? Baş e, hûn sax bin. Xwedê we bisirîne, çavê Xwedê li we bin. Ez te nas bikin yabo. Ez Ustaz Ebdulqeharê Mela Ehmed im. Ser çava mamoste. Çawa yê, halê te çi yê? Baş e, sax be. Mala me li Hara Xerbiyê, em berê li Qereqûyê bûn. Sax be. Ez muderisê zimanê erebî me û ez anha muteqaid im. Kerem ke. Sax be. Yabo gotinek me pêşiya heye. Gotina me dibêje hezar dost hindik in. Dijminek pir e. Yanî ev çi mana vê gotinê ye? Ya bo heyrane kurd dibêjin û yextiyarê me gişa gotiyê, gotiyê rî dibi bi hoz, dijmin nabi dost. Anha em bi hêvînê ew mêrikê ereb ket ber sêkeratê, deh lawî wî hebûn. Rabû got deh şiva ji mir bînin. Ew şivê xwe her yekê yek Bela kir ser zariyê xwe go de bişkînin şike nadin. Rakin wexta her deh kirin yek go bişkînin go na şike nadin. Îja bi zimanê erebî bêt şi'r heye dibê te'ber rîmahu îze ijtema'ne tekessuren we îza teferreqet tekesseret ahada. Îro ro qeweta me bi miletê me yî. Berzanî yî, bi Hesedê yî, bi Mezlûm Ebdê yî, bi peye navê çi bi tevgera Kurdê Sûrî, tevgera Kurdê Tirkî, tevgera Kurdê Îranê ê Kurdê Başûr divê em giş yek bin û em destê xwe bidin hevdû û em li li eskerê xwe miqate bin. Ne eskerê me ba wek sahil wê li me bê ha. Divê em Û em keda wan ji bîr nakin. Ev keda wan em em bejna xwe ji şuhedaê xwe ditewînin û şuhedaê me heyata me ne. Ereb dibêjin, Ebulqasim Şabî dibê, Welilhurriyetil hemraî babun bi kulli yedin muderrecetin yudeqqu. Hurriyet bi xwînê tê. Ne xwîna şehîdê me be, em îro nikarin dirbêsiyê rûnin û saeta we xweş be. Gelekî spas, saeta te xweş be. Sax be. Merheba. Merheba, serçava em xêr hatine. Xwedê xêrê bi te dê qewet xweş bê. Tu çawa yî? Rewşa te çilo baş e? Elhamdulillah. Em we dibînin em baş in. Sax be. Em destpêkê te nas bikin. Ez Evdirehmanê Soyferec im ji bajarê Dirbêşiyê me. Serçava birayê Evdirehman. Tu çawa yî? Rewşa te çilo yî? Baş e? Baş e elhamdulillah. Em we dibînin em kêfxweş in. Sax be. Em jî kêfxweş dibin bi rastî. Sax be hûn çavê min in. Kêfxweşiya we kêfxweşiya me ye. Sax be. Birayê Evdirehman gotinek me yê pêşiya heye. Belê. Dibêje hezar dost hindik in, dijminek pir e. Ev çi mana vê gotinê? Mana wê dijmin pir in, dijminek bê dibê nehre li wî serî bê ê hezar heb jê jê neqehire. Û berê jî name kurmanca heye ne şert giş ji me re hez bike wê hinek ji me re jî Aciz bibe. Bi kun ji riya me re baş, ji welatbûna me re zêdetir hezkirin wilo ye. Rast e. Gelekî spas. Saeta te xweş be. Malî ava be. Saeta we jî xweş be û spas ji we re vê derfetê da me. Merheba. Ehlê. Çawa yabo? Sax be. Rewşa te çilo ye baş e? Wallah elhamdülillah. Elhamdülillah. Yabo destpêkê em te nas bikin. Ez Mihemed Seîdê Ozkan. Ser çava yabo. Rewşa te çilo ye baş e? Wallah baş e elhamdülillah. Gotinek me pêşiya heye yabo. Dibêje hezar dost hindik in lê dijminek pir e. Belê. Ev gotin çi mana wê ye? Ê dijmin dijmin e yanî wextanî ki dijmin yek tenê be. Dijminê. Divê me re hesaba jê bike. Divê me re hesaba bike. Û dostê me re çiqas pir bin ne'met. Baş e. Yanî çiqasî dostê me re pir bin baş e. Çiqas dostê me re pir bin baş e. Belê ya. Gelekî spas. Saeta te xweş be. Guhdarê me ji xwe li vê derê jî em gerra xwe bi dawî dikin ji bona gotina îro em pê da ketibûn nava bazara Dirbêsiyê ji xwe gotina me jî dibêje, Hezar dost hindik in lê dijminek pir e. Ji xwe bêguman ev gotin jî balê dikişîne li ser dostaniyê û him jî li ser neyariyê yan jî dijminatiyê. Ji xwe çiqasî dostê mirovan pir bin baş e, ne xirab e. Ji ber wê dibêjin hezar dost hindik in. Çiqasî dostê me re hebin baş e. Lê dijmin heta ku yek tenê bijî bêguman gerek mirov hisaba jê re bike. Ji ber ku dijmin navî dijmin e. Dijmin planên wî hey ku te bixe, xefka ji te re vede. Ji ber wê gerek mirov hisaba ji wan bike. Wek bi erebî dibêjin îza ma bitihseb ma bitislem. Ji ber wê ji ev gotin hatiye gotin hezar dost hindik in lê dijminek tenê pir e. Ev bû gotina me guhdarê me li benda me bin hetanî gotinekî nû him jî xelekekî nû hetanî wê demê hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Bi xatirê we.